Guhdarên hêja dubare sibeha we bixêr û aniha goşeya çarçav. Sibeha te bixêr Melva. Spêde baş Arya, spêde baş guhdarên hêja. Guhdarên hêja goşeya çarçav ya îro wê li ser zewaca Facebook be. Belê guhdarên hêja, belkî ev diyarda zewaca Facebook di va du sê salê taliyê de belkî pîçkî zêde bûye. Ew jî ji sedema ku Facebook jî temenê Facebook di jiyana me de çar pênc sal in ne zêdetirî çar pênc salan e. Ji bilî ku sedema sereke ya vê yekê ev çar pênc sal e ku Facebook di jiyana me de zêde bûye ji sedema wê yekê zewaca Facebook jî çêbûye. Di va sê çar salê taliyê de belkî piraniya ciwanan penaber dibin û keçe dimînin neçar dibin ku di riya Facebook re bizewicin. Lê belkî du du renga li vê diyardê tê nêrîn. Rengek jê ku yek kurê civata tê û nêzîkî tê, kêmanî em bêjin kurd e, tu nas dike, tu ehlê wî nas dike, nasbîna li ser Facebook belkî hênkî hemî awaya da belkî ev rengê zewacê bi rengî paşketiye lê belkî ev hinkî belkî baştir bi ku Em ê bêjin yek ji Dêrikê û yek Tonisî ji xwe re nas kir û zewicî an yek Misrî an yek Efrîqî an an yek ji Misrê wê yek ji Efxanistan nas kir an bi rengê ku ne ji welatkî ne ji civatkî ne ji ewkî belkî ev bi vî rengî pîçkî diyarde xirab e. Lê em bînin tenê li ser astê kurdî ku ev diyarde di va du sê salê tariyê de hingî peyda dibe. Em ê bêjin ku civatê kurdî cuda cuda ne. Civata Dêrikê cuda ye ji civata em bêjin deverek dîtir wek Efrînê meselên pîçikî hinkî dûr û hev in. Hevdu nas belkî malbat hevdu nas nakin ew heta wê de. Lê di riya Facebookê de belkî zewacê bi vî rengî çêbûne. Guhdarên hêja em dîsa bînin bîra ku zewaca Facebook diyardekî em çi rengî bêjin bes dimîne diyardekî xirab di civaka kurdî de ji ber heger em bînin bîra xwe ku Destanên kurdî wek Mem û Zînê di şahiya de, di daweta de hevdu nas dikirin heta zewac çêdibîn. Lê niha du kesê hevdu nedîtin, hevdu ne tibê hevdu, hêlma hevdu nekirin. Carna nêrîna çava û hêlm ew dihêle ku mirov bêhtir hevdu nas bike. Ji nameyên Facebookê yê tu hest tê de nînin, belkî hestê nameyan di riya Facebookê de ne wek hestê nameyan yê bi xetê dest jî tê nivîsandin, belkî ew di qonaxekî ji qonaxa de hezkiriyan bi xetên dest bi pênûsa name ji hev re dişandin, hest tê de dixuyan. Nameyên Facebookê hest jî tê de nînin û belkî bêhna derewa bêhtir jê tê. Diyarda zewaca Facebookê dimîne diyardekî xirab civaka kurdî de ji ber ev diyarde belkî piraniya zewacê li ser Facebookê Di qonaxên bê de, heger niha hêdî hêdî ev diyarte zêde dibe, di qonaxên bê de piraniya ev rengên zewacê encama wa ekîd wê ne avakirina malbatekî be an anîna zaroka be bi qasî ku pira heger keç li ji derva be û xort li hundir be Tenê belkî mebesta xort jê ew e pê derkeve ji derve. Heger berovajî vê yekê xort ji derve bi, keç li vê dirê bi, dîsa mebesta xort valahiya xwe dagire û mebesta keçikê ku ji vî welatî derkeve. Ji ber avakirina vê peywendiyê an vê têkiliyê an vê hevjîntiyê. Armanca wê, mebesta wê ne avakirina malbatan e bi qasî ku her aliyek li berjewendiyê xwe yê taybet difikire ji wê yekê ew elaqe naçe serî û bi rengî baş rêva naçe heger zewac çêbî jî ez yeqîn nakim temenê zewacê bi vî rengî salek di du sê dirêj bin wê dorbûn çêbi mixabin ta çarçavek dî bimînin di xêr û xweşiyê de.